Umir 35. Nîvê rê tê hesabkirin. Weke Dante em di nîvê umir de ne. Cewherê di hengama xortaniya me de badilhewa ye îro gazinc digel hewar û lava. Hate dî hat û çû li hêsirên çava nanêrim. Ev çi ye ecêb, ev çi ye? Ma berf barî li ser cênîgên di min. Xwedaya, ev sûretê qurmiçî ma yê min e gelo? Ya ew xelekên morê li bin çavan? Eya neynikên ku bi salan min wek dost dizanî, çima îro hewqas neyar dixuyin hûn gelo? Bi dem û dewranê re çiqas vediguhere însan, li kîjan wêneyê xwe dinihêrim ew nînim ez. Ka li ku ne ew roj, ew şewq û ew heyecan? Na, na, ev mirovê devbiken ez nînim ez. Derew e, ji binî ve derew e bêxemiya min, ev mirovê devbiken ez nînim ez. Evîna me ya destpêkê ji qal û qirşên xeyalî, heta bîranîna wê bi xwe biyanî ye biyanî. Ka hevalên ku me digel hev dest bi jînê kir, rêka me û dostan ji hev veqetiya yek o yek. Tenhatiya me zêde dibe roj bi roj wax û sedwax. Heyret, heyret. Rengek dî jî li asîman hebûye, dereng tê giham ku kevir hişk e, av însan dixeniqîne, agir dişewitîne, her roja ku dertê derdek bi xwe re tîne, wexta însan tê vê umrî rastiya herî rast hê dibîne. Bîhok zer, hinar sor û payîz. Her sala ku tê hê bêtir diecibînim. Çima li hev digere ebûra teyran li asîman gelo? Ji ku derket ev cinaze? Mirî kî ye gelo? Ev çendemîn bax e ku dibînim tar û mar. Ev çendemîn bax e ku dibînim tar û mar. Çi bikim, çi bikim mirin nobedarê li ber serê her kesî. Hate dî tu raket û hew hoşiyar bû, kes nizane li ku, bi çi rengî û di çend saliyê de. Bi qederê nimêjekî ye selteneta te li ser wî kevirê musellayê ku mislê text e.